Belê temaşevanê ja yekê ji pirsgirêkên serekiyên Iraqê ku heta vê gavê jî ev welate nebûye welatekê muesesatî pirsgirêkên esasî nane çareserkirin bêguman peywest nebûne bi bicîkirina destûrî weke xwe. Helbete li koma 144 madên destûrî pêtirî 30 madên destûrî pêwîstî bi derçûna yasayan heye. Bi dehan yasa hene pêwîstî bi serrastkirinê heye ku ev yasa dibine sedem bêguman Iraq bibîta welatekê damezrayî sîstematîk û heman dem da Bi awayekî damezrawî peywendiyên herêmê û Bexda bêne rêkxistin. Em ê behsê civata bilinda federalî bikin. Girîngiya vê civatê gelo bû ev civata nehate pêkînan. Birêz Doktor We'd Mizorî ew şêwermendê qanûnî û destûrî ye. Ew li Dihukê digel me ye. Doktor dema te baş be. Helbete li gor madên 48 û 65 ya destûrê Iraqê piştî qebûlkirina destûrî li 2005 ku kevbût meriyetê de li 2006ê Pêwîst e bêguman Civata Bilinda Federalî li Iraqê li 2006 an heta dan hatibû pêkînan. Heta vê gavê jî ev civata nehate pêkînan. Bû çi gelo? Heger ev civata heba, daraj bi vî awayî bî doktor? Belê, silav rêz bo cenabê te û bo hemî bînerên Kurdistan 24. Kak Hakar nebûna civata bijim îttîhadî ne civata bilind e. Di ser Iraqê de bi navê civata îttîhadî hatî. Nebûna wê bijim êkîş zincîre here dirêjî di serpêçiya destûrî hatî kirin ji layê dewleta Iraqî li ser destûrê 2005 ewê Piraniya xelkê Iraqê nêzîkiyan pitir 85 sedê ji xelkê Iraqê dengê xwe ser day. Rastî gelek kawdan hebûne, karîger bûne ku ev yasa nederçîtin. Eke em bên temaşekên distûr 2005 wextê derketî gelek dezgeh, gelek yasa peywest bû an jî gelek dam û dezgeh yê destûrî peywest bû piyasa derçin wekû destûr pêwîst ketin belê heta nûke çi yasa derneketîne yan jî hewl nehatiye dan rastî yê cidî bû derêxistina wê yekî ji wan ew jî derbarê civata îttîhadî civata îttîhadî hebûna civata îttîhadî ka kekar geleka girîng e bo parastina hevsengiyê û balansê di navbera hikmeta îttîhadî yan jî ya merkezî û digel herêma û parêzgehên negirêdayê bi herêma be. Ev di vê de nebûna wê diyar e bo bo Iraqê gelek baş bûye piştî ku desthilata teşrîî tenha civata nîneran birêvebiriye piraniya an an zorîna di nav parlemanî de ya birêvebirî ev e jî ya bûye egerê hindê ku Bi we xweş bûye ku ev civata îttîhadî nebîtin. Hebûna civata îttîhadî dibêjim semam emanek e bo herêma, bo parêzgehên ne girêdayî bi çi herêma ve, bo ewê ku maf û desthilata te têk neçe ji rûyê destûrî ve. Wek ku em zanîn nêzîkî 75 dewleta bi gavê ev bijîm desthilata teşrîî yan jî parleman pêk tê ji du jora, jora nizim û jora bilind yan jî dîf her destûrekî ka çi dibêjinê wekû Emerîka jî bêjîn encûmenê pîran ya hey û encûmenê nîneran. Ev di vê de geleka giring e çînku desal bêjîn prosesa danana yasa dibîte hevpişk di navbera her du civata ve û di vê de bêguman danana civata îttîhadî dê bîte egerê hindî bo parastina Mafê herêman. Belê doktor. Evet vê rê de Iraqê piştî Belê doktor êdî ev babetekê dîr û dirêj e helbete tu zanî jî. Destûrê Iraqê Kurdan jî deng bû daye. Umêdek hebûye ku êdî pirsgirêkên Iraqê di bingeh de çareser bibin. Nêzîkî 50 madên destûrî hene ku peywest in bi tefîlkirina sîstemê federalî, çareserkirina bingehîn ya pirsgirêkên Herêma Kurdistanê li Iraqê, dirûstkirina anku bi damezrayîkirina peywendiyên Hewlêrê Bexda ev madde nehatine bicîkirin. Ji wan civata federalî weke tu dibêjî. Kewata gelo kîş alî berjewendiya hebûye di çaresernekirina vê rewşê de, di bicînekirina van maddên destûrî de? Eger hatibina cêbecîkirin da rewşa Iraqê nûke wekî nûke bît? Kak Hekar, yanî wek ku me amaje jî pê kir, yanî. Ew layenên siyasî ew sal an jî ewa xwedana zorîne di nav Perlemanê Iraqê de bo wa gelek berjewend ewa dît ku ev civata îttîhadî yan jî federalî neyête damezrandin, çi yasa pê nederkevîtin. Demekî de ku ewa xwe dîtî ew xwedan deselat in, hebûna wê wê civatê renge karîgeriyeka mezin hebîtin li ser wê deselatê renge karîgeriyeka mezin hebîtin bo nehêlana diktatoriyeta ez ê danim navbera du qewsa diktatoriyeta deselata teşrîî. Çinku di vê de eger hebû ew civata federalî bêguman di vê de wek me gotî prosesa danana yasa dibîte tiştekî hevpişk di navbera her dukan de. Kewate encûmenê nîneran di vê de nabîte xwedan deselata takrewî di vê de derêxistina yasayê de belku civaka civateka Belê doktor heta viyan ku civata serokatiyê bikene alternatîvê civata federalî tu zanî jî. Civata Serokatiyê ku ji Serokomar û du cêgirênî hingî pêk dat helbet li xolên bîdayî. Heta li Parlemanê Iraqê demê ku yasayek derdikirin gotê ev yasaya li civata nûneran derdiço bo cêbecêkirinê. Kewata ev yasaya jî netata natin bo Serokatiya Komarê wê rê jî rola xwe nedibînî. Ev piraniya siyasî bi karînana zorînaya siyasî di nava Parlemanê Iraqê gelo 40 sîstemên deselatên berê baştir e weke sîstemê Komarî û Melikê heta dawiyê ku eger hev her piraniya siyasî xwe sepandine bît. Kak Yakar, muşkîla Iraqê tu zanî yanî muşkîla here serekî tine cêbicêkirina destûrî de ye. Eger destûr heş sereta hatba cêbicêkirin bi şêwekê tendurist û dirist yanî rengê ev kêşe ew hatîne ara heta bi gavê wicûd bû nedibû. Yanî bi gavê heker em bê sehkeynê nisbeta civata îttîhadî yan jî ya federalî. Eger li 2005 yasa derketba wî demî renge da gelek bi sanahî bît bo me bi gavê ew kêşe renge ew kêşe aslin wicûda xwe nebû ew çi di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê de yan jî di navbera her layenê siyasî. Di vêrê de bi gavê di vî wextî de çêdibît emeliyet Tu yanî pîçekî ya mueqedtir bît, pîçekî ya bi zehmettir bît. Boçî? Heke em bê sehkênê civata îttîhadî yan jî ya federalî vi gavê di vî wextî de dê ya ew yasaya dê derçîtin tiviya gelek tişt bêne çespandin tê de. Aye mîkanîzma karkirina wê civatê dê çawa bît? Aye her bêjîn herêmek dê çend nîner hebin? Aye heqê vîto dê hebîtin tê de an ne? Aye yasa eger derbaz nebûn wê dê derbaz bîtin? Civata nînera an ne. Ev ev gavê halê hazir piştî borîna 19 salê dê pîçek zehmettir bît. Hingî bijîn prosesa siyasî ya Iraqê yanî ya sava bû ev layenê siyasî diktatoriyete bi kar neyîne nehatibûne wicûdê vî şêwazî ew desthilata vi gavê disepînin û serpêçiya destûrî dikin hingî nebûye. Hingî ew yasa derketba da bi şêwazekê baş derkevî ka çawa destûrê Iraqê hingî bi razemendiya me Belê belê diktor Iraqê kêşa cînayatan heye prosesa siyasî Iraqê dibe vê gavê jî ya sava behêşta. Eyad Elawî êkê serkêdên diyarên Iraqê yekem serekwezîrên Iraqê bû piştî 2003. Dibêjît Iraq xerîke dê parçe parçe bît rewşa wê gelekî xirab e. Emar Hekîm jî vê yekê dibêjît. Kewata tu nabînî gelo vê gavê jî eger Iraq li gor binemayên destûrî tevnegerît. Bêguman li gor tewafiqa ew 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 Iraqa li ser hatiye tewafiqa pêk hemû pêkhatan. Îdara rewşa Iraqê neket. Fi'len Iraq careke din jî wê beref arasteyeke xerabtir biçî. Kak Hekar Iraq dîtina min ya dijît ser behreka luxma. Yanî ev e siyasetmedaret Iraqî hemî layên siyasî li Iraqê ji 2005 heta nûke necahet neîna avakirina Iraqeka nû, Iraqeka demokrasî ku her hawlatiyek û her kesek xwe bibînî ti hawlatî rasteqîne di vî vê dewletê de. Her her êkî mafê wî yê destûrî bête dabînkirin. Lewma ez ew axiftina Eyad Elawî ne tiştekê niye belku hemî çavdêrê siyasî û hewlatiyê çêdbîtiyê sade jî şêd bê çendê bibînîtin. Belê ew nêzîkî emeliya bêjîn prosesa her siyasî ye yê nav bêjîn zewbaa siyasî de dizanîtin mesele çawa ye. Belê hemî layenê siyasî yê parçe parçe bûn yanî nav mala şîî jî û nav mala sunnî jî bi gavê bûne parçe parçe. Ev zemînekê peyda dike ku bêjîn ezmeka gelek mezin peyda bê di Iraqê de. Iraq bi xwe ne ya dirist e. Iraq ji rûyê waqiî ve dibêjim an jî an jî fe'lî ve xwedan bêjîn serweriyeka rasteqîne nîne. Iraq neşêtin dewletkariyê bi rêvebetin bi şêwekî tendurist. Belê ez hemîşe dibêjim Iraq şansê heye ku ser wereqê dewlet e eger ne ji rûyê waqî be. Doktor kewata em dê vê polênkên bi seredana Serok Barzanî ya Ew ev kêşe zêdetir kirî ka kekar. Belê. Ama min diviya vê vê çendê bêjim bêguman yanî ev ev jî werê kiriye ku cena cenabê Serok Barzanî ku vê seredana vê dûmahîkê kirî ew seredana mêjûyî seredaneka gelek giring kirî bo Iraqê nek tenha bo Herêma Kurdistanê bûye rast e Herêma Kurdistanê sere serê ecênda bûye di guftugo kirina digel hemî layenên siyasî û hikûmeta Iraqê jî belê cenabê Serokê Herêmê Wekû hemîşe me dîtiye, kilîda çareseriya hemî wan kêşa ew di nav vera layenên siyasî xwe yê di Iraqê. Em ji bîra me neçîtin heta nûke jî berî hingî Hewlêr û cenabê Serokê Barzanî bûye qibla siyasî bo hemî siyasetmedarê di Iraqê bo çareserkirina her her kêşekê. Çi hikmeteka Iraqî, çi kabîneka hikmeta Iraqî nehatiye pêkînan eger razemendiya cenabê Serok Barzanî nebûye ser. Lewma seredana cenabî di vî demî de ramaneka gelek mezin a hey, ekîd mueşirek e bo hindê ku renge ew kêşeyê di nav Iraqê de bigehêştîne lutke, renge di vêrê de eve karîgeriyeka mezin ketin ser Iraqê hemiye û rengê ser Herêma Kurdistanê jî. Dîtina min ev seradane jî yanî di xîlalê du roja de cenabî gelek dosye û melef gengeşe kiriye gel hemî layenên siyasî û renge berhemê wê jî yê îcabî ez bêjim dê di nêzîk de bînin. Yanî êkî ji wan ew ewa ewa cenabê te jî behs kirî bijîn pêkînana civata Bilind ya an jî ya Tîhadî ya Parlemanê Iraqê çimku ev yekî ji binemayê serekî bûye di wê rêkeftinama di navbera Partî Demokratî Kurdistan û layenên siyasî dema pêkînana hikûmeta Sûdanî. Serbarê vê çendê jî me me gelek kêşê dîtir jî tên hemî hatine behskirin di vê seredanê de ez ya hejî jî gotinê ye jî Ev nêzîkbûna layenê siyasî di vê de hemî mubareka û pêngava cenabê Serok Barzanî me dihî dît Xemîs Xencer bo nimûne digel Helbûsî pêgerînî ji wan ew layenê sinnî Belê diktorî dî rewş bi vî awayî ye. Heta bi gavê negihiştîne çi biryar e. Negihiştîne çi biryar e derbarey destnîşankirina serokê parlemanê ev e jî ez dibêjim Êkî ji wan mijaret gelek giring bûye ku cenabê wî jî behs kirî di vêrê de layenê şîî ew ê parçe parçe bûn jî dîsa serokê Serok Barzanî gel hemû rêştiye. Erê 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 gelek spas doktor demê vê de pêtir ser vê pirsê avîn. Doktor Wead Mizorî şêwermendê qanûnî destûrî bibûre doktor ji ber ku demî bêguman ez dizanim te gelek serinc ser van babetan heye şûnda em ê pêtir ser avîn gelek spas doktor.